Navçeya Sûra Amedê di nava Amedê de devera herî gelek şûnwarên dîrokî de hebîne ye û ev şûnwar ji ber şerûpevçûnan di binê metirsiyê de ne ku nifşên dahatûyê van şûnwarên qedîm nekarin bibînin. Ji bo xwedîlêderketina van şûnwarên dîrokî jî akademisyenek zanîngeha Dîcleyê kampanyaya îmzeyan daye destpêkirin ku UNESCO ji bo parastina van şûnwaran bikeve hewldanê. Tahir Elçi'nin dediği hiç Dema Tahir Elçi li ber mînareya Çarlîng hate qetilkirin min dît ku banga wî ya parastina şûnwarên dîrokî nîv coma û hate bîra min ku ez kampanyayek wisa bidim destpêkirin. Her wiha şûnwarên dîrokî ne tenê nirxên Kurdan e, di heman demê de nirxên hemû cîhanê ne û pêwîst e rêxistina gerdûnî UNESCO jî di wî warî da bêdeng nemîne. herkesin sahibi olduğu bir yapılan Akademisyen bang dikin ku parastina şûnwarên dîrokiyên navçeya Sûrê berpirsyariya her kesekî ye ku însiyatîfê bistînin û tişnan bikin. û van ciyê di dîrokî van tiştê dîrokî wek emanetekî me bavû kalê me ya û ê hemû kesî ya gerek evane bên parazandin wekû îsana jî bikujin her li min her gulak wir wek bara îsankî dabin li belê wek îsankî birîndar û qar ji çavên nirev bî û nendika tişkî jî bik ev tişkî pir zor e îro çûna wir jî qedehekir ya. Tê pêşbînîkirin ku îmzeyên hatine komkirin di rojên pêşiyê de ji bo UNESCOyê were pêşkêşkirin û ji rêveberên UNESCOyê were xwestin ku di vê mijarê de komîsyonekî ava bikin. Li aliyekî ji bo şûnwarên dîrokiyên navçeya Sûrê kampanyaya îmzeyan bi rêve diçe, li aliyekî jî li navçeya Sûrê şerûpevçûn berdewam e. û akademisyenan veje dikin ku her guleyek li şûnwarên dîrokî dikeve, di heman demê de li UNESCOyê jî dikeve û pêwîst e UNESCO bikeve dewrê de. May Yüksel, Rûdaw, Amed.